Anatolya ew derwazeyek û Asya û Ewropa lê digiheyek. Ew ji her mêj de bûye landika çendîn şaristaniyan û wê dirêjiya wê serdemê de ku digihe heta çerxa neolîtîk, mêvandariya wargehên herî dêrîn yên dinyayê kiriye. Yek ji mêvanên Anatolyayê ku bi sedan ziman û şêwezaran bi xwe ve digire, gelê Kurd e û dirêjiya çendîn sedeyan terkeserî gelek deveran bûye. Ev e hindek ji van mirovan jî Kurdên Anatolyaya navîn. Ev coğrafya ku me qalave kir Anatoliye başe mezedikin di sed salên din da di nav dirêjahiya salan bi dirêjahiya salan sed salan di we welatekî Kurd lê zêde dibin hejmara wan her çê zêde biye her derê vê Anatoliye belav bûne eger em sînorên here avayê nîşan bidin wek İstanbul, İzmir, Jêrê Çukurova Edene eger em vana jî bidin berçava Kurd hettanî İstanbulê çûne hettanî İzmirê çûne hettanî Çukurova'ya Edenê çûne. İja ev mintika Kurd lê mane di lîteratûrê de biz hin guhartina va guhartoyan va tên nasîn lîteratûrê de isa cih girtiye hinek nawêjin Kurdên Anatolya navîn hinek dibêjin Kurdên Rojavayê hinek dibêjin Kurdên Anatolyê nawêjin Kurdên Anatolya navîn jî Kurdên Anatolyê. Kurd asıl ciyê wan wetanê wan ku rabûne derketine bi navê qewmekî bi navê qewmekî bi navê taîfekî ku rabûne derdorê Zagrosê bûye. Kurd derdorê Zagrosê asıl wetanê wan e eslî derdorê Zagrosê bûye. Zagros silsilê çiyayê ye yani bîna Torosê. Toros jî silsilekî ye. Ji Antalya, Muğla'yê wan deran bigire heta Adana wan deran dewam bike. Ji wê derê Zagrosê jî ji nava ji xerba Îranê roj ji Rojavayê Îranê derbas dibe ji wê dest pê dike he ji hemedanê wan deran bigire heta derdora hekariyayê wan te. Ev silsila ciyê Zagrosê ye. Ev cî esas Kurd ji wê derê derketine. Ji wê derê derketine îdî belav bûne derderê wan deran. Heta îro gelek bîrûray hatine xuyakirin derbarê cî warên Kurdan yên li Anatolyaya navîn. Lê duan belgeyên nû de diyar dibe ku sedeya 15 û 16 de 5 gundên Kurdan hebûne li Anatolyaya navîn û gundê Kurdan yên pêşîn di sala 1463 de hatiye avakirin. Dema Fatih Sultan Mehmet İstanbul dagir kiriye, zeft kiriye, pişti çen salan se günden Kurdan li İstanbul'e peyda dön. Nave gündeki danışmentli, nave gündeki tepeviran, nave gündeki ışıklı. İca ev günden kulli İstanbul'e sazuna ahliye vana züki deri hatını tızani. Çafkanya da te gotini ku günden danışmentli, nave danışmentli ahaliye ve je aliye gola ayane sürgün buna. Li pişta min Qizilirmağê ji hilê Sîvasê de tê. Ew hêla pêşîn jî pêra dibêjin Paşadağ. Çiyayê Paşadaxê. Em nal ortê Xurdiyan e. Piya çepê me çiyayê mezin jî çiyayê Fatê Temê pêra dibêjin. Em bi tam ortê Hersêya de ne.
Peri Meras'tayı zaten Ankara'yı. Mesafe mevrajı nezik 120 kilometre Ankara'da. Hatına vrak ilk yerleşmek vrak zaten nene. Menak av tüney pır digerin. Ama serpaşiye avê düğünün olduğu gibi verdim ben. Kimi medarejle çormi. Ber çormi deri nasekin nivra. Ki ber İstanbul'e deri. Ki ber Bursa'ya deri. Na bazen hem hevala düğünün je hele çormi da hele Bursa ve hele İstanbul'e zamanı me yeke. Diye bir aynı göndeki tane. George Pero ku pêşengê lêkolînên li ser Kurdên Anatoliya navîne dibêje. Kurd rojekê dê tê bigihên ku xwendin û zanîn çend giring e ji bo wan. Ew kes ku cara pêşîn li jiyana Kurdên Anatoliya navîn û mêjuya wan kolaye, bi tevahî kesên biyanîne ku ev yek jî vê gotina Pero diselmîne. Di serê van lêkolînerên biyanî de Mark Sykesê Brîtanî, Loew û Herman Wenzel û Wolf Dieterê Alman û bêguman George Pero'yê Fransî tê. Van lêkolîneran bi geşt û lêkolînên xwe ji aliyekî ve li kultura Kurdên Anatoliya navîn kolaye, ji aliyekî ve şopa mêjuya wan gêraye û ciyên bi navê Kürt Aɣlı wate Koza Kurdan, Kürtler Mezarlığı wate Goristana Kurdan, Kürt Koyağı wate Korta Kurdan û Kürt Mahmedlî wate Kurd Mehmed peydakirine û vî rengî ronahî xistiye ser ya lêkolînerên Kurd û kiriye ev agahî şêweya xwe ya îro wergirin. Mesela Hazar Gündiye yani bu gündona ser Hazar belki. Çünkü azık Cambe, Yunağa, Polatliye, Haymane, Koçsara, Bale, Lebra Haymane, Kamane, Kamane şeva, yani Kamane şeva Balantiye Kayseriye. Kayseri şeva Balantiye ve Malatya bu. Naber günde Türkiye hene. Naber no? Ben kurbancı hami pere. Zor ama kaz ne zor ki 4 sonra 5 sonra barbe kaz ne zor ki bu yakızı kurbancı. Kurbancı biraz zor yani. Ew serjimêra giştî ku 28 çiriya pêşîniya sala 1927 li Tirkiyeyê hate encamdan, giringiyeke mêjûyî heye, herçend encamên wê bi tevahî ne cêbaweriyê bin jî. Bi encamên vê serjimêriyê, mirov gihîştine baweriyekê û hebûna Kurdan ya li Anatoliya navîn hatiye diyarkirin. Serdema vê serjimêriyê heta bêje bes giring e ji aliyê Kurdan ve. Ev serjimêrî ku di wê prosesa hestiyar de her piştî raperîna Şêx Seîd hatiye encamdan, wisa kiriye ku Kurd bi awayekî temam û durust bersiva hindek pirsyaran bidin. Piştî ku Komara Tirkiyeyê saskirin sala 1927 da hilbijartina jimartina nüfus çê dibe pirsek ji ahaliyê Tirkiye ancî Kurdan hemû Tirkiye hatiye pirsîn kîjan zimanan zanin hûn. Îja niha bersivên ku hatine dayîn em fehm dikin ku kîjan mintiqên Anatoliyê Kurdî zêde zanibûne. Kesên ku Kurdî zêde zanibûne mirov dikare bi rihatî bêje ku ev Kurdin giştî mümkün e Tirkçî hevin ev gundana ew bûne. Wek misal Enqereyê di sûdê 43,000 insana gotiye ku em Kurdî zanin. Mintiqa Enqereyê. Çankırı'ya 3,500 kesi gotiye em Kurdî zanin. Jin, mir, zarok, abi vekili. Deneyse benim çünkü Balkeş'in Çorum'u biz 3,700 kesi. Zamanı beri kesik kali Kürdistan'ı ne dikir? Kesik ne dikir Kürdistan'ı key? Ne hava tezey? 20 sali, 30 sali verda em dizanin ki Kürdistan'ı key. Em dizanin Diyarbakır'ı,
Em zanım Mardin'e. Ama zamanı beri de ben ne zani ki Mardin'e Diyarbakır'e. Yani kal ne dikirin, kesi ne dikirin. Ki benji sanki jimina çiroki kejmera kaldı kirin. Ne dikirin, işte bajareki mezini, milleteki mezini. Jiboyu merakal ne dikirin. Ya sadece zaman vanda işte kaçakçılık dikirin. Sadece çuyun hatın dikirin. İletişim jitüne bu. Araç jitüne bu. Proje ki begir jibir da siyardı bu duçu va Urfe Jimardini Diyarbakır'ı Sime da duçu. Sime şimdi ancak dağıt. Diyalogu o zaman hebun. Hebun ama neha mine neha nebun. Vakta hat çuyun hatına bir zamanı pişti ve jav kutbun. Biçi sebebi kutbun az bir de nizanım çünkü jav katyon. Tu ev teklit nabaravan da nema jav katyon hatta hani ve sale davi. Hatta 20 salat veri ve 20 salat veri ve 20 salat ver ve Jnuva işte zor mazlum uçuna mektebe avdı bajara ditin. Naha Jnuva bavra zavurcun bavra teklit çebu bavra diçinuten gündü mebxa en az belki 20 kaçkeme bu ke Diyarbakır'ına, Mardin'e, Samsun'e ve valiyene bavra zavurcun bu ke mecane juvali alıyordu. Mesela bu ke mebxa muşeye بێگومان gelek سووداوێ هەیە و مرۆڤ li ber ڕۆناهیا زانیاریên mêjûyî li qayîşkêşan û hevalbendiya wan çîn û komên civakekê binêre ku gihîştine serê pêlekana civakî. Di nav civaka Kurdên Anatoliya navîn de jî hindek çîn û koman hewl daye serweriyê bi dest vebînin, ji ber hindê jî ji bo baştirnasîna wan dê baş be ku mirov xwe bispêre palpişt û datayên sosyolojî û mêjûyê. Bo nimûne wan eşîrên Kurdan ku ji Kurdistanê barkiriya Anatoliya navîn li vir jî dirêje daye danûstandin û pêwendiyên eşîrî. Lê hindek caran diyar dibe ku kesên ji eşîrên cuda li deverekê pêk vejiyane. Ev yek nîşan dide ku pêwendiyên eşîrî berebere kêm dibin û vedimirin. Of adeta monvaje frê başîn. Non dikirdin, yufka ekmek derxistin. İla me soğumuk dixwarin. İla me gibîn de şêrîcî. Kirmanciya mon halka û mêk dibû. Keşke mêk nebû. La bonê ve fizîka mêk nebû frê başe. Bacê telbiya evî non dikirdin. İla me non nekir soğumukê senîyoga de senin. Pirtol neşûrin. Bacê la çeme pirtol dişûrtin. İla me la çemaşû makîneke siyal pirtol dişûrin. Bulaşık makinesi yalar kevdigar le qav dişûrin. Yani öf adeta mon destmon de çû bira neçû. Kirmanciya mon frê başe. Kirmanciya frê bideve. Yani öf adetiye frê misafirpervere. Yekî yamanciyat öf adet bir şêre kerin. Lêdin girin, nanêdin nê, avêdin nê. Diberin em misafirxana. Yani frê başe kirmanciya öf adetiye. برا عشري بلكي هنا خالكي هنا جيلكي هنا تيركي هنا مفكي هنا عشرات برا بنانا ağzı Cahan Beyli Kuliye Şeyh Bızını hana Canbegi hana Şeyh Bızını hana Canbegi hana erkeci hana se kısmına avra ema bura fazla ema aşağı yukarı Davdu babı mehatine tabi ayrı ayrı mı hatanak yedin tamam hatanak çünkü hatanak az kadar nizam. یک رشوانه عشیرتی رشوان رشوان جکواتیه جهل ملتی و جهل سمسوره ابن هاتنه هل به هنه رشوان عشیرته که مزنه دیسا عشیرته که دینه مزن اما ده زونه که رشینه دیسا از عشیرته مزن لور اما ده زونه که جانبگه Canbek. Disa Canbek'e kune, Canbek leheli Melati, leheli Sivas, leheli evene, Semsurene. Disa Şıkbızın. Şıkbızını, ama da zonun ki leheli hevleri hene, disa leheli Erzurum'e hene.
İlk Ahmet Ezan'ın. Belki jevi hatına hele Erzurum'a, disa jevi hatına Anatolia Navin. Abi mümküne. Yani gerek ki leser von aşiret em bisakinin. Yani dirokü von gellek mühime. ئەو ڕێگر و نژدەوان و هێزەکە سەروەر بوونە لەوێ هەرێمێ گلی و گازندا هەری مەزن ئاوان گەڕۆکانە و بەری وێ چەند سەدایان لە ئەنەتۆلیایە گەڕیانە بەلگەیەن مێژووی و زارێکی هەندێک جاران بترس بەحساوان نژدەوانان دکن لێ هەندێک جاران ژی وەکی کەسێن وسا بەحساوان دکن کوژبەر دەولەتێ ڕەڤیانە و خەلکێ دەڤەرێکی خۆلێ دگرە وان وەکی پشتەوانێ خۆت زانە جوان نژدەوانان حەجیێ بغورجی مصطفى تۆزۆ مهاجر عباس حەجی مەحتۆپەل بسەرپێهاتیên xwe navûdengdaye û li ber dilê xelkê bûne kesên giring. Rêbirên Kurd, eşkıyayên Kurd, ev rên bazirganiyê tehdît dikirin. Dibirên gelek caran ev keriyên ku berbe bajarê mezin dihatin şandin dikete destê van rêbiran û gelek kes jî dihatin kuştin divan evên bazirganiyê da divan seferên bazirganiyê da lê piranê mirov dikare bêje gelek kes belangaziya xwe ketibûn berê ewa xwe ne rojana nanê xwe ne rojane. Hindek ji wan Kurdan ku ji Kurdistan û deverên dinyên Tirkiyeyê hatine Enqereyê paşê bûne qubedeyên bi navûdengên Enqereyê. Ev qubede wekî nijdevanên bajarî bûn û xelkê xwe lê digirt ji bo çareserkirina derd û arîşeyên xwe. Ev kes ku ketine nav jiyaneke heta bêje bes xeter, an hindek kes kuştine, ketine zindanê, an jî hatine kuştin. Hindek ji wan qubedeyên Kurd ku nav û deng daye li Enqereyê ev in: Yusufê Kurd, Cemaliyê Kurd û Newzadê Kurd û Cemalê Kurdiyê Yenî Doğanî. Ji van Cemaliyê Kurd ku xelkê bêtir jê hez dikir, gava mir, dikandarên bajarokê Altındağê yê ser bi Enqereyê dikanên xwe girtine û reş girê daye. Mervên aha navdar jî derketine berê Kurdên Enqerê hêdî hêdî me got hatine vira insanên aha navdar derketine hene Tirkî dêjin qebadayê Kurdî meriv dikare bêje zorbemerên Kurd jî derketine wek Kürt Cemal, Kürt Cemalî sala 1962 da tê kuştinê gelek navdar ve Nuri Sesi Güzel dengbeceki Türkiye meşhur heviye beri serviya stranji gotiye plakek şi derxistiye nave yüzdaniye Kürt Cemali merveki başı kesin ha derdi kevin yek şuna Kürt Ahmet Nahaji Galbiyez bavardıkım demek evji navdariye Koreviya naha seroke önce sereke şarederiye haymanaya evji nişandı de ku haymana ve qalaya Kurdên Anatolia navîne. Guherîna di malbatan de ku yekeya herî biçûk ya civakeke ye û danûstana nav malbatên cuda berebere wisa kiriye ku pêk ve jiyan û hevkariya Kurdên Anatolia navîn berfirehtir bibe û rehendên ciyawaz wergire. Vê çendê rêkxistina civakî bihêz kiriye û wisa kiriye ew arîşe ku ji ber diyardeya em û ew ya civakên girtî peyda dibin bêne çareserkirin. Komşiye me ra pe gundê dor me terk ra ilişkiye me gayet normal in. Em pehevra tu zevcenî, em pehevra îşat kinî, em pehevra tu wînî yardımcı. Asla hevde yan mes nakinî. Gemgî hevde rast kinî, me keçikdana hevde sandine. Genelde liyasa hevdem gitarni taziye terni. Yani varlığı me heye bu ana aynı. Türkava sorunama tune yani. Türkava to ayrı gayrı ma tune yani aynı insan yaşamıştım yani.
سورنماتونه تمام لامناش ترکو تینی نه خاددن ترکو دگوتن ترک جو کرمانجارنون کرمانج ترکارنون ای بوشن میشکن ای وار بکن سایه و حیث اصلا مثلا في گندی ما جی که عشم دیگر از 7 سال ما مجارا ندی بوکاکش ترکون پشمرگمه شان و شاپک بشنوان اون رانیا چاویمه چکور رخله دلموان واهاتن پشمرگمه شان و شاپک بشنوان دگل و همو کلتور پارێزیا خو کوردên Anatoliya navîn hêdî nermtir û bêhfireh bûne dwarê zewaj û jinhênanê de. Hindek caran diyar dibe mesela zewacê kiriye ku ew kesên dîtir ji xwe bihesbînin. Wisa xuya digel wan nirxên hevbeş yên ji ber kurdbûnê biriya van zewacan hişmendiya pêkvejiyan û hevqebûlkirinê bi pêş dikeve û pêwendî rehendekî nû werdigirin. Gavê din em çin gundê Tirkiye me rûbertaj kir. Merka gotin çi gu hem gelenekê we hez dikinî hem însanlığê we hez dikinî her şî we. Kaçikê xeberê kaçik me kaçik jê ne yani me kaçik netidon jî ji wan jî netonîn. Tu gotin ki yani xêr e kurman ji Tirkiye ve wek nabindî. Ama niha em ê mezkinî aynî temel hiç ew ne jî kaç gotidine me em jî kaç gotidinî wana temel buna etle tırnak buna. Etle tırnak az serha benim no. Du bu kemin yani bu kemin ek Türkiye ek Kurmancı. Tornemiz yani tornemiz yani tornemin Türk yani Oscar Türk. Arkadaşlarımdan Kürtler. من دناف هوالین خو یین کرد حتان هاتو خرابی ندیتیه و از هجی هوالتی بوان ردکم. ام به هفره دچن نیچیری دیکیلیا ما به همو هوالین ما یین نبر و به آوای دستبراتی دمشه. هوالی که من ای بناو حسن هیا کو از او ده پولا پنجمین آ دبستان سرطایی ده مدام دستورنامه خود به هفره ورگرته بو ناستیا خود دابوه. Komşaman Türk olsun. İlişkiyaman dört dörtlük olsun. Saygı sevgiyle navşaman olsun. Terbiyesizin oraya gittiğini olsun. Saygısızın ne kere. Hani şeyimiz yok. Sıkıntıya hiç ne yazsın. Türkiye'yi ona lafreye Türkiye mesela. Kesinlikle şu kadar sıkıntımın hiç yazsın. Mesela müşteriye ne biçim yakası Kermancı sorun bu ne biçim tu Kermancı من نرمه خود نه کلمه hani Türkiye که چه حق صاحبه Kermancı aynı صاحبه. Hani یک چیز دروسه یا اینه گناه. Van salên dawîn li ba Kurdên Anatoliya navîn hişyarbûneke mezin rû dide dwarê kulturî de. Ew gelek xemêj folklor û edebiyat û mêjuya xwe dixwin. Di nav vê geşedana nû de bi piştevaniya rewşenbîr û nivîskarên bîr û boçûnên Kurdên vê herêmê jî diguherin. Wextê zarê me çê dibin tên dinê berê bavê me kalê me navê wan lê dikirinê ama ji nodî virda evkê wan hukma kalê pîrê me nemayî bûk bi birê me em bixwe bin em bixwe nêv lê dikinê em navê şiyarê xwe lê dikin yem mücadele kirine şehîdê xwe em navê şehîdê xwe lê dikin em navê ehdê xwe lê dikin navê bulûskê lê dikin navê baranê lê dikin kurmancî çi navê xweş meriya tê em wana wana lê dikin. نوافي ما إنها كل جنج ما إنها نا حسنا نا حسنا نا معمنا نا إيوانا جي كرماجة اشتل أفهم رناسة سدارة جان مرتا يعني كرماجة شيء سمعنا جي على نوفنا نوفنا ليتنا نوفنا باياتنا حتى بيصل بره ما ناتزانك دروان شيء ما ناتزانك شيلان شيء نوف هرا جي وان كنا بخير مكمنالو پدرجن گشن سالو
من خانش مثل داده خرا چکرن بربره سالا مگو مبو که زاورون بکنه که نماز قارا قم نگو ما بکن حتی صدا بدن این کسارا آنه مکمن آنه Peroyê mêjûnas amaje bi pêkhateya civakiya Kurdên devera Haymanayê kiriye û gotiye jinên Kurdên Anatoliyaya navîn ku rûyê xwe nagirin û xweşbiyaniyan venadizin, hindî jinên girava girî tê azan e. Îca em lê binêrin ka rewşa mafên jinan îro çawa ye û yek ji nîşaneyên herî giringên pêşketina civakekê ye. İşi mal dikin, hem yani çiftçiyle işte böyle şeylerle uğraşıyoruz. خواندن مات نی زمان بر خواندن تنبو دگوتن چه کچک ما نخوینن لاگ دخواندن کچک ندانن خواندن و دا مرکی اشتا باخ نکام هم نکا دهرن کدره یازی ماتن هم در که نزانن biz mesela هم دهرن باجر خواندن متن هم در که نزانه ایلا که پیمه را بگیرن ما بگرینن یا نکارن ده باخ کچک جی دخوینن لاوک جی دخوینن گیا مطلنه در قادنش کداتم بزور تینون جی تو در ندادن نوع در لنا نوع لشخار لمیرا نشتنا جنه اینه زاوله تشتیوان تو نبود indir usura değişmiş bir najneme ba mecmera per kıymetlidir yani. Yani beratı işte jine ikinci sınıf insan ama natıştıyan tüne yani. Najim birinci sınıf insan bama. Bu gerçek yani ben. Jina kıskiye per kıymetlidir yani. Jlauka per kıymetlidir kaç kam yani. Ama vakit ziynete değişmiş bu yani. Nalvi gündü belki je lauka per kaç ki tıkın yani. Mektebe dışarı kaç ki tıkın yani. Hayatımda amsibet bada zubrmanya rattı bunu tüçün tarla araba paspa tüçün zavime tüçün beterpano amca şu vatatını bazı habun tarake habun malwana mestekerin mere mal terpana tıxıstın may tüçü dermek teker ona amparba tüçünü ona jarba taştın tüçüne her tekerin zavak بیچار نبود ماشین نبود پاسپا به ماشین زفت چنین تا بیت گرتن قیمت گرتن ماجر ایش تکر نونش قیمت گرتن Pireke me çağa bejim jwara pireke me demal da خود بریار در نوا ماره دا پیره که من دای که من خودی بریارن اما جدر و خویانا که وقتی ماره در کرد پیره پی زریم ته او جی تشتکی kültür ka jder da girtine bawarım ama kayıt öndürü male biryara gişt ka prani biryara pire ka bide اگر کل کی خب زوجینی آبی کچکی فلانه باشه مهنی بخوازنی یکی خازگینی کچک وارنه بی işte فلانه هات نه و نوا فلان کی فلان tamam qanca düve yani tiştiven frani ve birek bir yarıydı işte grink Kurdan درێژیا çendîn sedayan bi gelek netewaniyan re qayîş keşaye. Hindek caran di nav wan şer û qeyişkeşanan demane ku pêwendî bi wan venîne û ji neçarî bûne parçeyekî şeran. Kurd ku herdem tûşî çendîn tengaviyên siyasî bûne û xewlê herimiye, her wiha tûşî bûmelerz û hişkesalî û hejarî û nexweşiyan jî bûne. Hemû van mercan wisa kiriye Kurd dest ji wê romansî û hemaseta rojhilatiya navûdeng berdin û
û rizgariya xwe di gotinekê de peyda bikin ku ew jî koçkirin e. Diyardeya koçkirinê ku her dem bûye parçeyekî giring yê jiyana Kurdan berebere şêwe guhartiye û berê Xwedaya Ewropayê. Kurdên Anatolya navîn di salên 1960 da dest pê kirin berê xwedana welatên Ewropayê. Îro li her welatekî Ewropayê kêm zêde kolonîk komeke cimateke Kurdên Anatolya navîn hene. Tiştekî balkêşî eger ji gundekî hin kes cara pêşîn hin Kurdan berê xwedana welatekî Kurdên din jî aynı istikamet teqîb kirine dane peywan ev jî normal e demek hevra denk kirine peyvîne hin tişt fêr bûne di derheqê hev da û her welatekî insanên ku li her welatekî berev bûne mirov dibîne ku tenê ji wî gundî ne. Yani çend gundên mirovên şêniyên çend gundên cihê neketine navhev an jî li welatekî navhev da nemane. Niha em dizanin em hîn göçerin. Em dizanin yani. Niha yek ji vir da diherin jî evna jûr da dizanin ki hîn göçerin niha navê göçerê dibêjin qurbetiyê. Tên viran pirsik em dê zor erê zor e. Edê em çima hûn çûn? Wala dê em nizanin em çima çûn. Qezenca we dû yek e. Xwarina me yek e, vexwarina me yek e. Ez dê me tişkî qazanç kirî lora dê na. Ama ez holê dinêrim tiştek pir qeyb kirine. Kültura qeyb kirine. Ya zarê xwe tên mesela derin em holê dinêrin em nizanin ki zarê kurmancayê. Yani tamamıyla teme çûyî destê me. Ama dîsa jî çex dön divên vira gundê me. Sedemê çûyîna Kurdên Anatolya navîn li Ewropayê sedemê aboriye ekonomîk e ji bo kardîtinê berê xwedana van welatan ji bo ku mafên mayînê û mafên kardîtinê dest bigirin qismekî wana sedemên polîtîk jî nîşan dane gotine em Kurdin zordestîke nijadperestî li ser me heye hebûna Kurdan nayê qebûl kirine navên zarokên xwe em nikarin Kurdî dayînin rastî ji sane ev sedeman jî ew kirine qismekî wana çûne nav tevgerên siyasî Kurdan da kar kirine mane ceza jî girtine qismekî em vê jî divê bêjin paşê hejmara wan her çûye zêde bûye wek mînak wek mînak li Stockholmê ez li Stockholmê dijîm Kurdên ku ji vê mintiqê hatine Stockholmê zêdetir ji sê gundên evê hatine Konyayê hatine yek ji van gunda gundên Celebe yek jî gundê jêra dêjin Tavşan Çalı gundê Omera dêjin xelk Tirkî navê Tavşan Çalı yek jî gundê me gava din navê wê got Zincirlikuyu gundê Omê jêra dêjin ji van her sê gundan îro bi 10,000 Kurd hatine li Stockholmê mane ev îsal tam 5 saliya wan tijî dibe. 5 sal e li Stockholmê dimînin. Kurdên Anatolya em zêdetî yek ji wan e Almanya piştî Almanyayê ez bawer dikim Swêde ji bo ku ji van her sê gundan tenê bi 10,000 hin tax hene Stockholmê di destê van ketine destê van Kurdan. Diyardeya koçkirinê laliyekî jiyana kulturiya Kurdan dewlemend dike
لالیەکی ژی وان خەبەر مەترسیا ئاسیمیلاسیۆنێ. دوی واریدە مەترسیا هەرە مەزن هەر دوارێ زمانی دێ. اونا جی نیوی خال لور وات دونه yani ne per lor wat ne dونه dok ba ve her çıka suak bibin gelene gorana Avrupa aynon yani Türkiye biyona belki var ne biyona çün no Avrupa watın dونه gelene ve tümestiki Korku başka bu bir başka. Yani buymuş bu ver ne be? Bu bizi mesela. Tornemiz yani. Az torne ha doğru dürüst böyle şuna akma Türkçe'den kam şuna akma kurbancı'dan kam. Az bu böyle konuşmuştum ben. Per bu anlatmıştık ya. Yani gelene gorana gevradi. Avrupa yaşam tarzı tabii ki farklı. Farklı. Mecbur farklı. Ama amel yaşam üstüne onlara ona baskın bu. Bu bizde biraz kısmen değiştirmiş kırını. Ama Kürtçe بشنو کنی کم گشت که بیشنی حتی زمان ما شواخ مرکزی قایب کرد نه زمانی که کتاب خواندنه هر یکی شیوه که دان کریه اما نه قسمن بشنو کنی کم زمانی خا دور درست سالم ifade کنی هر کلمه که کردی اما بشنو کنی کم ifade کنی چون که زمان ما نه زمان یازیه زمان ما آزدان آزه ما آنجا پاورا دن کریه هر یکش ما نوک دویه درکه زمان جاب خوب مشبی اما نا سقنتی اوید کشن حتی اما بشنو کنی کم هر تشتی سالم به زمانی خواه کم ایفاده کنی اما دو کلمه به کرمانچی توینی اما سه کلمه به ترکی توینی ضعف ما اکسگی ما وای مالا خاینی بزار کلی خره کرمانچی خونش بیشت بینی سبا قایب نکنی گفتی زار متر مکتبی ترکچه خیلی öğrenmiştik ne ama gün zamanı ma kayıp ne be, kültüre ma kayıp ne be diyem, gibi kurmancı konuşmuştum yani. Her tişt gibi kurmancı konuşmuştum. Kurmancı ma hatta ne asimile ne kırın. Özellikle Milli Orta Anadolu'dani azeme raste Türk'ün, günde Türk'ü, azeme çape, günde Türk'ü am gündeki 2 salın tüve orta dani hin jinama Türk'ün zanık dankın. Ma kurmancı xalı bir nakri. Yani her derk ma dor paşma gi Türk'ün, günde Türk'ün ma diza kurmancı xaş bir nakri. Bu jinaşvaş tamatsaf bir nava. Jinaşvaş bir nava. Kurdên Anatoliya navîn zimanê xwe parastiye, rewşenbîrên Kurd yên li Ewropayê jî bi karê pexş û weşangeriyê piştevaniya vê yekê kiriye. Kurdên Anatoliya bi xwe dest pê kirin li pey koka xwe ketin. Cara pêşîn di sala 1970 da li Swêdê kovarek dest pê kirin, kovarek derxistin bi navê bîrnebûn. Ji vê salê hetanê niha jî her berdewam dike wek weşaneke peryodik. Îro mirov dikare bêje ev weşana kovara bîrnebûn bûye ansiklopediya Kurdên Anatoliya navîn bi sedan lêkolîn, sedan berhemên edebî, çîrok, helbest û en tiştê xweşî, en zêde tiştê xweşî nûmuneyên folklora Kurdên Anatoliye de vê kovarê de hatin weşandin. Yani ji kî derê de binêrê îro ji min bipirsin çavkaniya here mezin di derbarê Kurdê Anatoliya navîn kîjan e ez ê bêjim
bir nebon. Kurdên Anatoliya Navîn gelek bêriya tifaq û cîrantiya berê, yarî û rewişt û tîtalên berê dikin, herçend dem û dewran diguhere û derfetên nû digel xwetîne û jiyanê hêsantir dike. Tabii ki bara hiçbir tengi de kaçtır bu. Yani hatır, kıymet, gönül per bu. Akrabalık takip ediliyor da. Takipte bu. Ama herkes ki katiye der ki aslan nabinnet min nabini yani akraba mene iladan rütüne, akraba mene ila Konya rütüne. Aslan günüm sebrani düzey Ankara'na ay tanırgındı. Günüm ben Mekke tuğup tıkırım Beşiktaş tilsini. Aha bu vakit işte ne? Ama yani du tornemine hani pince çeşidi bak oyuncak yetiştiler. Araba adgari, krader adgari, motor adgari, kamyon adgari, tiji. Az kamçı narisim ki az hafti soli ben kamçı az nizam. Tilistini hatta din tabi ama ben bıkar nalistini yani. Govan tıkşandın, tıkatını jün mer. Mer tıkatını ser, jün tıkatını ağzı paşi. Dol kle tıkatı ama ki ben mara hafta ki dahar yo gaza düğünü tıkotun. Gaza düğünü nabe xeş. dostluğa bere, birliğe bere yani. Na herkes kim kere khana tu bağlılık mine bere tu ne? Bere ki terle khana to taştini tamam jirana az şahit bun vi gundi go hasbeha pulga khaytına tuçun yardımı vitkirin. Bu avcı hinge insan bali haft bu jiran hiz bali haft bu. Na ihtiyaca tam tu ne ihtiyaca müşteri tu ne ki abaga bere tu ne yani. Abaga bere televizyon derkat av cemaat berek rutun iştini abtimi çoruk mesela yani anlatmıştık ki zoruk gil bar rutun iştini avna gir rabun yani na ay şahsen izleme mantık şimdi el mal ki loda ki yaşlı ki pav geçtana gi zorur jer ruştana wana anlatmış ki zorur dinlemiş ki tariha dinlemiş ki geçmişe dinlemiş ki ama na televizyon başında lakona topluluğuna bala bun ihtiyaca kaç kesir nama yani. Zamanı beri asla hinrim bu. Zamanı beri hinrim bu. Zamanı beri mesela Nabil dilistin. Medgut Nabil. Türkiye'de bejin ay gördüm em dilistin. Em yakın topçu dilistin. Çıkas Türkiye bir navi koyal. Cemme bu ev kültüra. Nahaz dinerim valla tiştektünü. Evdes meçhuy. Valla internet erketiye. Tableti dedin deski zaman böyle leçekna bu ay var diğerine. Zaten telefoncu xire peyna ki internete WhatsApp'ı var. Ev kültüra böyle tiştik ne mazisi roda. Mesela dınava günde da berxebun, karikebun, golekebun yani cihanaka Suez am şuardun çıkar denge mirişka, denge qaza, denge berxa, denge gil tevavdu. Nat işte ben nemaya. Gün işte ben gün düğününe, gün bir bajar. Yeki mirişka kajnine. Ya burası yeki mirişka kajnine, paza kajnine, tişt kajnine. İnsan işte ben bazen tebiriyemem din. İşte denge berxa naka ve güme. Denge çelaka naka ve güme. İşte ben meri bazen tebiriyis insan ki xemgin be. Kurdên Anatoliya Navîn gul naverasta beriyê kultur û nasnameya xwe parastin û gihandine heta îro û hêdî ji qalkê xwe derketine û berê xwe dane dinyayê, êdî xema mirov û hevneteweyên xwe yên li welatên dûr jî dixwin. Soruna Anatoliya Navîn bi giştî em bela bûnî. Yani em cikê ji welat qetiyonî, cara diyor ji em ji vir qetiyonî çûnî welatê biyanî. Yani gündeme 5,000 6,000 nüfus yani pişti 20 rojadan emlide 1000 kes namine. 4-5,000 eme la Avrupa'ya ne velat biyani ne her derek Avrupa'ya. Va avka va persgreka bütün Anadolu Naviye'ye.
اوتا حلب قاتلم عراق حلب چه قاتلم اوتا خوزه عراقه یان الوی داره هم گی حضور سزون او قاتلی هم اکلوی داره بوی تمل دونه نبو ژاپن بو العراق بو صدام حسینی هزار کرد کشت گی کرک بون هیچ یک کس گناهی خر نبوی کرکن 7 سالی 10 سالی 15 سالی چه گناهی خر ببن وانا گی کشتن کرمانجا کرمانجا ما گیت sıkıntı da niyet sıkıntı da çünkü niyet sıkıntı da mala xatne devlet xatne töştne mariki mala xana bu devlet xana bu av merkoy haliyle sıkıntı dikşine Eve carê em gihîştin dawiya geşta xwe ya ser Kurdên Anatoliya navîn û em dê bi gotinên dilhebîniyên George Pero ku dostekî Kurdan yên rastî ne dawî li wê bînin. Eger ew carekê şiyar bibin li sedeya me, gelo dê zû vemrînin çavên xwe. Gelo mirov ji bo gelekî wiha merd û baş nikare hêviya dahatûyeke bextewar bike. Gelê Kurd heta wek îro daxwaza dilê xwe negotiye. Hêzawana suriştî wek xwe maye û çi tiştî nikariye vê hêzê bişkîne. Hemû jiyana wan li gundan bi xizanî û mêrxasî derbas bûye. Gelo mafê me nîne ku em bo vîneteweyî hêviya dahatûyeke bextewar bikin.